Komeleya binavê parastin û ciwankirina kuçeya ya hunerê li bajarê Amedê çar rojan festîvalek çand û hunerê li darxist. Festîval bi meşa bi erbanê û govendgerandinê dest pê kir. Di festîvalê de hunermendên Kurd, dengbêj û komên muzîkjen wê li kuçeya Amedê de a hunerê de konsertan li dar bixin. Armanca festîvalê jî wiha hat amajê pêkirin ku dixwazin xwedî li hunera welat û kuçeya xwe derkevin. Armanca ma tabi kumelo huneri em ji bo vê kulonê em ço ji bo huneriye em bî ser ziman milletê me weke gotê Amedê em ço bîn spehî bikine ji bo ev huner heme donya weke gotî resim sergisiye weke gotî tiyatrona weke gotî tişta toze ev konserên em bikine ev kulona hunerî ser hunerê bê ziman Armanca maya mazin ev sacer ser novê hunerê nemîne kulonoma Armancama huneroma ser tiştên toze jî bê alakirin. Di festîvalê de Koma Hîvron, Koma Buhara dudiyan ku ji kesên 6 salî û jor ve têholê kilamê xwe gotin. Hunermendên Kurd jî dibêjin divê gelê Kurd xwedî li bajarê xwe çand û zimanê xwe derkevin. Kurd gora min pêşîş berî her tiştî qîmetê bidin huner. Huner civakê de giş dike, huner civakê diguhere, huner civakê pêşve dibe, huner rewşa qewmekî diyar dike. Eger ne wisa bi tu tiştekî din xilasiya watin asla. Qewmekî hunera xwe re heye. Yani temat dîroka dinyayê hemî dirênî hemî reformê wal ser hunerê bûne. Ama mixabe piçekî pirskirêkê welêt, piçekî pirskirêkê hişmendiyê, piçekî pirskirêkê aborî, gelek pirskirêkî din nav civakê de û nav hunerê de bilindtir dibe. Festîvalê de pêşbirka santranciyê wê bê li darxistin. Heman demî de sîhirbazên îllüzyonê jî wê ciyê xwe bigirin. Festîvala çand û hunerê wê çar rojên din jî bi çalakiyên cur bi cur bidome. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.